Bi şêwazekê bêbextane, nemerdane êrişî Wargeha Şehîd Rostem Cûdî, Şengal û Kobanî kirîne. Di serî de vê êrişê em bi hemû hestên xwe, bi hemû hêrsa xwe ne'letê lê dibarînîn, şehmizar dikîn, hevkarên wan û xayînan şirîkî vê kedê dibînîn. Ev êriş li derdora wargehê pêk hatiye. Birîndarî me hene. Yanî hêjmar hên diyar nîne. Ji ber wê yanî hîn hem heron digere hem îhtîmalên ku yanî carek din êriş pêk were heye. Ji ber wê em banê raya giştî ya cîhanê taybet Kurdê xwedî şeref, xwedî onur, Kurdî ne xayîn em bang dikîn li beramberî vê xwedî helwest bin, xwedî sekin bin, çalekiyan de bin. Em êdî vê zulmê, vê dagirkeriyê, vê qirkirinê, vê xiyaneta navxweyî em dûr bisekinîn û li beramberî wê em helwesta rast raber bikîn. Em li ser piya bîn li hemberî vê zulmê, li hemberî vê xayînatiyê. Binêrin ji beriya lê bide ceyran çû. Ev tişteke tasadüf nîne. Ne basina, basınca wê ev tiştê çêbûye. Eger bi basınca wê bûn, eger ceyran elektrîk xurab bîbûn, piştî 5 deqan elektrîk carek dî nedihat. Ji ber wê ev tiştan hemû bi bername kirîn. Em nasekin, em narawestîn. Em ê bêjin îdî bes e ji vê îşe re. Hêzên hevkar yên derdora me jî şirîkî wê ne. Eger îro li Qendî biborînin, li Mexmûr, li Şengol, li Kobanî dide, ev tiştekê, ev bernameyeke, plansaziyeke. Ji ber wê pêwîst e em di hemû astan de, di hemû milan de em hişyar bin. Ev ne cara yekê, ne ya dubê, ne ya siyê, ne ya çarê. Di nava wargehê de jî do. Ha em bêjin îro li derdora wargehê daye. Ama di nava wargehê de jî daye. Helwestek raber nekiriye. Keramet û şerefa xwe neporastiye. Ji ber wê em gelê Iraqê wek hikmeta Iraqê ne, wek gelê Iraqê dawetê parastina şeref û kerameta xwe dikîn. Eger netewek, qeymek, miletek ne xwedî şeref û keramet ve, li şeref û kerameta xwe xwedî dernekeve, wê her roj vî rengî lê bikin. Eger îro li vê derê daye, dibe sibe li Bexdayê jî bide wê de. Dibe sibe li Mûsê jî bide. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bimre îxanet! Bimre îxanet! Bimre îxanet! Bimre îxanet! Bijî Berxwedana Mexmûrê!